Cîhan Derwîş Seroka Desteya Jin ya Herêma Firatê ji xwe derbarê karên 2022 yan de ku hatî kirin heta roja îro em bêjin li gorî sîstema rêxistinî û rêvebe wekî îdarî tê xwestin civînê mehane dihatin çêkirin û semînerên heftane û mehane em bêjin ji mektebên Desteya Jin û ji merkezên girêdayî Mekteba Rîayê de dihatin dayîn. Li kêlek wê projeyên ku bêjin hatine tenfîzkirine sê rewde û hedane bûn, di du li Kobanî yek jî li nahiya Qinê bû. Projeyên ku em bêjin niha di tenfîzê de ne jî rewdak li rewde û hedane li Eyn Îsa ye û merkeza merkeza De'm Nefsî ew jî li Kobanî ye û li kêlek wê mustelzemat, meşrû'ê mustelzematan ku dereng ket sebebên em bêjin hali tar ku hate e'lankirin ew jî niha di tenfîzê de ye. Projek ne di indir projeyê 2022 yan de bû lê ema li gorî îhtiyacî hate xwestin mala parastina jin. Ew jî dîraseta wê hat çêkirin, hat erêkirin. Yanî ew jî li pêşerojê di bernamejê me de ye ku em wê jî pêk bînin. Li kêlek wê ji xwe em bêjin civîna nîvî salê hate çêkirin ya desteya jin û Projeyên ku di 2023 yan de dîraset jê re hate kirin wekî desteya jin berî gişkî li ser nisba jine 10% ku li gorî nîzam daxilê muneseqiya jin ya Rêveberiya Xweser hatibû dayîn, li ser wê nisbê wekî desteya jin erk girte ser xwe li ser sekinî û bi giştî deste û sazî û desteyên ku girêdayî Rêveberiya Xweser nisba jin hat bêlêkirin û wekî projeyekê jê re dîrasat hat çêkirin ew jî lêkirina rewda û hedane cihê rewda û hedane ye û projeyên ku girêdayî destaya jin bi taybet ê 2023 yan jî em bêjin vekirina di rewda û hedane ne û li kêlek wê berferekirina werşit li xiyata ye. Ji xwe berê em bêjin 2018 û 19 de em bêjin di pratîkê de bû lê di encamên em bêjin êrîşên dewleta Tirk e ku hatî ew kirin hat rawestandin. Di va du salan de hat sekinandin lê 2023 yan de wekî proje dîsa li pêşa me heye û proja bê tilmûnê em bêjin tiştên eşkirî ew jî wê 2023 yan de li pêş me bêye. Li kêlek wê jî proja kemîratan ku indir giştî rewda û hedanê em bêjin girêdayî desteya jin wê were siwarkirine. Ew jî ji bo şopandina mamoste û zarokan û parastina zarokan di milî parastinê de jî me ihtiyacî dît û em wek giştî merakizê xwe jê re kemîran siwar bikin. Ji xwe li milê Qineyê jî wê dîsa projek were vekirine ew jî fêrkirina jinan li ser dirûnê em bêjin wê werşit xiyata li wir were vekirine û ji xwe wekî tê zanîn yanî li gorî zehmetî ku 2022 yan re em tê re derbas bûn projeke lojîstî me rakir yanî em bêjin meseleyê xîzaiyatan ku mehane ji giştî me rakiza re tê kirîn fe ew jî wekî meşrû me hîsal rakiribû ku hinkî bar li me sivik bike.